Em ê sohbeta xwe de îro em ê basa tewbê bikin. Çawa be mo tewbe kiriye? Xweda gazî mo kiriye gotiye çi miqamî tewbe bikin? Pêxember çawa tewbe nîşan me kiriye? Em wî miqamî tewbe bikin. Tewbe mana wê erebî ye, mana zivirandina ji neqenciyê ji guneha ye, ji bêemriya Xwedê ye. Îcar Xwedê Tealê mezin gazî me dike. Ya eyyuhellezîne amenû tûbû îlellahî tewbeten nesûhe. Sedeqellahul azîm. Xweda Celle Celaluhu Qur'ana Kerîm de ji pêxember re dibêje, Dibê gazî me dike. Ew însanê bawerî bi yekîtiya Xwedê û Resûliya Muhammed anî. Misilman bî. Ya eyyuhellezîne amenû, Ya ew kesê îman anî, bawerî anî yekîtiya Xwedê bi Resûliya Muhammed. Ya ehlê îmanê, Xwedê gazî me dike. Dibê tewbe bikin, tewbeke nesûh tewbe bikin. Yanî bizivirin ji guneha tewba nesûh şertlî ye. Ka çawa heta tu mêşkî şertê wê hene, heta tu bikevî ser mêjê de divê tu dest mêj bigirî, divê tu li ser mekanê tahir bisekinî, divê fert û tehiyatê te rast bin, divê berê te qibletê be, şert û şurûtê wê hebe, cilê te tahir bin. Ev jî, tewbe jî, heta tu bêjî ez ê wê tewbê bikim, ew tewba Xwedê di Quranê de gotî, We tûbû îlellahî tewbeten nesûh şertlî ye. Guneh di navbeyna min û Xwedê de sê şertê we. Yek jê, ka ew çi guneh e? Min wê ewilê ji nêv derkeve. Nêv gunehî de, nêv bêemriya Xwedê de tewbe nabe. Nêv bêemriya Xwedê de tewbe nabe. Nêv zeraetê Xwedê de tewbe nabe. Divê ewilê tu ji nêv derkevî. Şertê wê birincî tu ji nêv gunehî derkevî. Virin, fesadiye, dedîqodiye, bêbextiye, zulm e, çi tişt e, çi tişt e? Hîle ne, çi ne? Tê ewilê ji nêv derkevî, Ya Rabbî min tobê eva zivirîm, eva derketim ji nêv. Ya Rabbî şertê ewil divê tu ji nêv derkevî. Yê dudê divê tu jovan bibî, tu çoyî nêv bêemriya Xwedê de, te sênca Xwedê dayî ben hemniya bêemriyê xwe, te ew sênc qirandî, te şikênandî, tu çoyî ketî nêv zeraetê Xwedê de, bêemriya Xwedê de, divê tu jovan bibî. Ya dudê divê mo jovan bibe. Ay xwezî me ev qisûr nekira, ev Xwedayê ev sihet dayî, ev efiyet dayî, ev rizq dayî, her tişt dayî min, xwezî min bêemriya vê Xwedayî nekira. Mo jovan bibe. Şertê sisiyê soz. Soz, soz önemli ye. Soz êdî ya Rabbî heta ez bikaribim êdî elva bêemriyê te nezivirim. Ev tişta te nehî jê kirî ez êdî neçim nêv. Ev tişta te sênc dayî ber te gotî neçe nêv vê biemriyê ez êdî neçim. Heger ez bişehetim jî ez zû kel xwe bizivirim. Çiku hedîs e dibê Et-taibu mine-zemb kemen la zenbe leh. Ew însanê zûka ji gunehî bizivire, tobe bike ku xwe bihese, bê emriya Xwedê bike heç ewî heç wekî ewî ew guneh nekirî. Hingê ev şertê ha bên cih bo hingê tobedarê gotina Xweda û pêxember e. Mo tobe kir. Toba mo ew tobe ya Xwedê di Quranê dike. Ya Xwedê gazî mo kir. Heger Hema bi devî, mo got ya Rebî min tobe ye. Mo virrê xwe kirin, dîsa fesadiya xwe kir, dedîqodiya xwe kir, bêbextiya xwe kir. Hev ne tobe ye, ev toba minafiqa ye. Ev devî dibê ya Rebî min tobe ye, lê ema bi emelê xwe, xwe ji tu tiştî venade ew hingê ne tobe ye. Pêxember dibêje aleyhisselam, elametê minafiqa sisê ne. Yek jî însanê virke. Elamat kî wa yek virker be, bêsoz be, soza me li hokê ev gelo ne min. Bêsoz be, li amanetê xwe xiyanet bibe. Însan ev her şê şertê hatê de min, temamîle minafiq in. Vêce Xwedê Tealê mezin va xesletê pîs Neket nesîbê me, neket wicûda me de, neket qelbê me de. Eqilkî welê bide me, em bin ridaa wî de yaşamîş bibin. Dema em bimirin, deqen em jovan nebin. Deqen em li vê dinyayê jovan nebin. Melûm e heçiya bimire, heger ruhê wî çû cennetê, baxçê cennetê, dinyayê jovan nabe. Heger çû cehenemê neûzûbîllah, melûm e dinya ji cehenemê xweştir e. Ha jovan dibe. Ser toba nesû em xeber didin. Heger vêca malê îbadî tê de ye, Mo malê yekî xwariye an mo zeviya yekî piçik vegirtiye an mo tişkî welê hiqûqê insana ezmîş kiriye, divê an tu bidiyê an ew te efû bike. Filan kes min ev malê te xwariye, min ev bêbextî li te kiriye, min heq û hiqûqî te ezmîş kiriye, ka an min efû ke an ez ê bidim te. Heger mo efû kir temam. An jî mo bidê. Wekî din pê tewbê, pê hecê, pê melatiyê naçe. Heqê îbadî naçe. Pêxember aleyhîsselatu wesselam hin cenaze ketine eshabiyê wî bûne, vêr herb jî kirine îca bin de. Pirsyar kiriye, gotiye deyn li stûyê wî de hene? Heqê insana stûyê wî de hene? Yanî tiştkî hindik be jî pêxember gotiye ez sermêj nakim. Heta hin bûne kefîl, gotiya Nebiyê Xwedê em kefîlê vê tişta di stûyê wî de em ê bidin heta nûka pêxember sermêj kir. Malûm e însanê pêxember sermêj kire lazim e ter temîz derkeve her cennet. Malûm e hiqûqê însan esto de ye pêxember sermêj ke jî dîsa safî nabe dîsa ew heq ji stûyê wî dernakeve. Vêca Bila me haş xwe hebe em şert û şurûtê tewbê bizanbin. Em ji xwe bikin qelbê xwe de em bizanbin, em ji hevalê xwe re jî bêjin. Em ji hevalê xwe re jî carê bêjin. Em bêjin însanek dibêje ya Rebî min tobe dîsa virra dike. Dibê ya Rebî min tobe bêbextiyê dike. Dibê ya Rebî min tobe ye fi'lê nebaş dike. Xeybeta xelkê dike. Ev çawe ye? Ev ne tobe ye. Tobe ew e, wek me niho ji we re gotî em taze bikin serê xwe de, lazim e ev sertê her sê şertê me gotî bi cih bê. Ewilê ji nêv wî gunehî derkeve. Bi şovan bibe, çûyî nêv de, soz bibe carek di bi hemd û rizayê xwe neçinê. A ew hingê bû însankî tewbedar. Însankî ew tobe Pêcê Xwedê Tealê mezin gotiye piştî Leallekum tuflihûn Ez ê we iflah jî bikim. We tûbû îlellahî tewbeten nesûh Tewbe bikin vê tewba nesûh Leallekum tuflihûn Ez ê we iflah bikim. Ez ê we xilas bikim. Ez ê we ji tengê dîn û dinyayê derînim. A mesela em ê bêjin musîbetik mezin wa ser dinyayê de hat. Ya Rebî tu sehl kî. Kesba destê me. Kesba destê însanî. Hingî însanî bêemriya Xwedê kiriye, Xwedê Tealê mezin ev ceza kir. Ev hêhê xelkê tu tişt nemabû. Ne filetî hepêt filetiya xwe dikir, ne êzidî êzidetiya xwe dikir, ne cuhîtî cuhîtiya xwe dikir, ne misilmanetî misilmanetiya xwe dikir. Hemî bûbû hemî tişt. Yanî kes nizan bêje dinya ser çi bû, qanûna dinyayê çi bû. Hingî bêemriya Xwedê bû. Hingî hemî tiştê Xwedê jê ne razî bû. Xwedê Tealê mezin kitik eskerê xwe wê rê kirî. Yê eskerekî kiçik e jî dibêje cinûdê Xwedê, eskerê Xwedê nizane ne Xwedê xwe xwe be. Ev eskerekî Xwedê ye rê kiriye nêv alema dinyayê. Alema dinyayê tu dibînî çewirmîş kir. Mehw kir. Digerin nikarin dermanê vî eskerê Xwedê kiçik bibînin îlaca wî. Halbûkî îlaca wî heye jî. Heye jî. Hema Xwedê hê negotiye ha va bibînin. Çima? Bêemriya me kirî insana, beşera, mexlûqata di dinyayê de kirî ser yê vê erdê, erd hepê de naragire. Gelek gelek ummetê çoyî hilakê hene wek qewmê Nûh aleyhîsselam, wek qewmê Lut aleyhîsselam, gelek qewmê din çoyî hilakê, Xwedê Sealê mezin bêemriyê tijî dinyayê bû, Xwedê ew qewm birin hilakê. Îdi ser xatirê pêxember Muhammed aleyhîsselam hilak medina. Rojê bi hesab bikin çend însan bê heq û hiqûq dihatin kuştin. Zarok, pîrek, însan, feqîr, fiqarat. Yanî gerek her dewlet, gerek her dîn û mezheb derskê ji vê Dersa xwe da dayî rê kirî dersê bikin. Tobe bikin bizivirin. Ev tobeha wacib e ji her kesî re. Ne illa misilman tenê. Na, her kes tobe bike biziviriş kêtiremê xwe yî dikir. Li dinyayê de qetil û qutûla dikir, zulm û zalalata dikir, neqenciya dikir, her kes jê bizivir. Yew cennet û cehnem dest Xwedê de. Ka heta wê rojê. Önemli olan ev qas zulm û zalalet ner ji ser dinyayê. Erd naragire, erd naragire. Ha wekî em zivirîn, me tobe kir, tişta Xweda Tealê mezin gotî em li wê zivirîn, ev îlac e. En îlaca mezin ya va nexweşiyê holê însan bizivir ser gotina Xwedê û Pêxember. Xweda dibêje, We'tesimu biheblillahi cemî'en, Dibê xwe bi werîsê min bigirin, hemî, cemî'en, yê ne misilman be jî, îman bi vê Quranê û vî Muhemedî neanîbe jî, ema dîsa heq û hiqûqa de ya Quranê bike, heq û hiqûqê însanî de yê beşerî de ye yê heywana de. Berê xwe bide ornekek. Ne illa heqê însana tune. Dibe pîrekek ser xatirê kitikê çûye cehenemê, zilamkî neqenc ser xatirê sekî çûye cenetê. Berê xwe bide. Dibêje evê hermeta mêşker bîye jî îcabinde. Ev kitkaha girê daye qey zerar kiriye, ne hêlaye ne tu daye ne hêlaye her ji xwe re derkê tişkî bîne bixwe di wî miqamî eşkence kiriye heta mirî. Xwedê xatirê wê eşkenca wê heywanê, wê izyeta dayî wê, wê zulma lê kirî Xwedê biriye cehenemê. A yekî neqenc bi em îcabin de em bêjin çoye ser bîrkê çoye av vexwarî. Fekê sekê li wê de hingî têhn e. Zûrzûra wî wê axa şil dixwe. Wê heriya şil dixwe. Hingî na hina wî ji tê nedişewite. Ewî zaniyê têhn e. Rabiyê ser xwe hewdikek çalikek jêr çêkiriye, çûye di bîrê de pêlava xwe biriyê her tijî kirî aniyê berdaye tê de heta wî Seyîd têr a vexwe. Bî zarzara Seyîd dêmekî ya Rabbî tu vî efû bikî. Xwedê Tealê mezin ew însan anî rehm kir, anî rehm kir, Xwedê rehm lê kir. Xwedê efû kir. Çiku, çiku pê pêxember dibêje aleyhisselam, dibê rehmê lev bikin, Xwedê rehmê li we bike. Hegî hûn rehmê lev nekin, hûn xezebê lev bikin, Xwedê xezebê li we bike. Vêca îro dinya xezebê lev dike, zulmê lev dike, tadayê lev dike, Tecawiza her tiştî hev dike. Ev xezeba ha kesba destê însanî. Îlaca wê çi ye? Îlaca wê en heqîqî moj vê bêemriyê bizivire. Her kes, her kes. Misilman û xeyrî misilman tobe bikin ji vê bêemriyê Xwedê, ji vê zulm û zelaletê, ji vê qetil û qutûlê, vê nebaşiyê bizivire. Wê Xwedê Tealê mezin Rehmê li me bike. Heger me rehm lev kir, em bûn însanê rehm û şefeqetê, Xwedê Tealê mezin jî ehlê rehmê ye, ehlê bereketê ye, xatirê vê Remezana pêşiya me tê, wê Xwedê Tealê mezin rehmê li me bike. Ji xwe ve Remezan hat. Heyva rehmetê ye, heyva bereketê ye. Heyva xweşiyê ye. Ewelê wê rehmet e. Ewelê wê dersik xwe yê dij dê me bas kir. Ewelê Remezanê rehmet e. Nava wê mexfîret e. Xwedê muefû dike. Sona wê beraet e. Belê xwe bide çiqas behî. Xwedê Tealê mezin ewilê rehmê dirjîne. Wa yê ehlê rehmê. Nava wê de Xwedê gunehê mo efû dike. Sona wê de Xwedê beraet dike eva tu xilas ji hefsê xilas bû. Eva tu ji cehnemê xilas. Ema ji kê re? Divê divê mo xwe bike musteheq. Wextê Xwedê xulaqeta rehmê kirî got ya rehmê tu qet kî ji navê min. Got yê xwe bikim musteheqê te ez ê telwî bikim. Pêxemberê yê xwe bike musteheqê te rehmê ez ê telwî bikim. Got ya Rabbî ji xwe ez raziyê wê im. Ji wî re yê ehlê wê rehmê. Xesaba wî jî heye. Dibê însanê ji rehma Xwedê bihêvî bibe ji gunehê kebaire. Însanê ji xezaba Xwedê jî emîn bibe ji gunehê kebaire. Wey xezaba Xwedê jî wahêva bû. Me dîtî li qewma kirî, me dîtî li mileta kirî, me dîtî xelk çûyî hilakê. Ha qewmê Nuh aleyhisselam êk neqlê çûn hilakê, ne yê di gemiyê de, tijî gemiyê de man. Wekî din hemî tişt çû hilakê. Neûzûbillah. Çi bû? Xezeb, xezeb qezenc kiribûn. Ne rehm. Manê dîsa rehma Xwedê hingê ewqa hebû. Dîsa rehma Xwedê dîsa evqa hebû. Roja dinya çêbî beriya dinya jî dîsa rehma Xwedê evqa heye. Ema xezaba Xwedê xezaba Xwedê qezenc kirin. Qadira xezebê standin. Xwedê Tealê mezin ewqa xezeb li wî miletî kir heta kurê wî jî çû. Dema kurê wî çû av sekinî got ya Rebî mane we'da te heq bû. Te got te ez ê ehlê te xilas kim kurê min ehlê min e. Got kurê te ne ehlê te ye. Ehlê te ew in yê îmanim te anî di gemiyê de. Ha demekî dema kurê mo jî Nebû hevalê fikr û eqîd û îman û Qur'ana mo, demekî ne kurê mo. Xwedê got Nuh, got kurê te û ne kurê te. Çi ku îman bi te neanî. Ço nav wê qewmî de qewmê Xwedê xezeb lê kir. Xwedê xezeb lê kir ço. Vêca hema wele ez çi bikim Xweda xefûr û rehîm e. Eh, welle Xweda xefûr û rehîm e. Ema ji kê re? Qey Xweda ne şedîdul îqab e jî? Belê. Ha, yê xwe bike misteheqê rehmê Xwedê min rehmê lê bike, yê xwe bike misteheqê xezebê Xwedê xezebê lê bike. Xweda di Quranê de dibêje, Çi tişta musîbeta tê serê we, bîma kesebet eydîkum, kesba destê we. We ye'fu an kesîr, ez gelek ka jî efo dikim. Tişta we gora ûn dikin ez nayînim serê we. Ema em fekin. Ne illa em eyba hevalê xwe re çêkin. Yê dibê yê Xwedê daye ew e di eybê xwe de çav be, yê hevalê xwe de kor be. Illa basa yê xwe bike. Xwedê ez home, ez home, ez home ne illa filan kes olê, filan kes olê, filan kes olê. Na! Ew ne baş e. Yê baş ew e di eybê xwe de çav, yê hevalê xwe de kor. Ka bila ez xwe duzedmîş kim. Bila ez xwe rast bikim. Bila ez xwe bikim misteheqê rehmê. Bila ez xwe bikim misteheqê wê ke misilman bê rehmil dê û bavê vî. Dibe rojkê du cenaze di ber pêxemberi bûyîn. Eshabar. Yek jê basa teqwatiya wî û camêriya wî û misilmanetiya wî û rehm û şefeqeta wî kirine. Pêxember gotiye wecebet, we ji vî re wacib kir. Yekî din boriye timekî ne welê bîye, eksa wê bîye. Pêxember dîsa gotiye wecebet we ji vî re jî wacib kir. Ji pêxember sual kirine aleyhisselam gotiye ya nebiyê Xuda te her du neqla got we wacib kir me çi wacib kir? Got ew însanê we basa qenciya wî û teqwatiya wî musulmanetiya wî rehm û şefeqeta wî kirî ew we cennet jê re wacib kir. Yî we basa neqenciya wî kirî we ceheneme jê re wacib kir. Way! Însan şahedê Xwedê di erdê de. A, demek kî dema însan ji mo re şahediyê bide, heqîqeten ne meyl, ne meyl, ne can hene eksê dinyayê hene ew ayrî. Hema heqîqî topluma însan a ji mo ne razî bi bila mo ji xwe bitirse. Exlaqê wî ne xweş e, cirra wî ne xweş e, bila mo ji xwe bitirse, bila mo tobe bike. Bila mo tobe bike mo bizivire. Dema însan a Şahediya qenciyê ji morida ne mutlu ji wî însanî. Vêca Xwedê Tealê mezin bide xatirê rehm û kerema xwe, fedl û îhsana xwe. Wê rehmay Xwedê ji hemî tişta zêdetir. Dibêje rehmik Xweda hatiye dinyayê. Ev qasê dinyayê bi vê rehmê heywanet, însanet, her tişt jê feyde dibe. Ev qasê di not û nehê de mane roja qiyametê misilmanan. Vêce Xwedê bide xatirê vê rehma hinde zehf. Xwedê Tealê mezin vê êş û belayê ser me def'e bike, ser alema dinyayê hemî def'e bike, ser me û dewleta me û eqrebayê me û miletê me def'e bike ya Rebbî. Xwedê eqilkî welê selîm bide me em ya va evê şîreta li me dikin dibêjin malê xwe dernekevin. Û lev hebû di negerin, Xwedê ewelê aqilkê selîm bide me, em ji malê xwe dernekevin, em xwe vî qasî hes bikin, heta Xwedê Tealê mezin. Edî nema tavî tê, taviyê bihara tên, req û teq û teyrok û barana şiddetî tê, mo di reve xwe dikin mal de, heta û tavî dibore. Lê jî ev jî taviya Xwedê ye. Ev taviya ha taviya Xwedê ye, lazim e em birevin, Xwe bikin mal de, deqen em hebû di izyet nedin, deqen em dernekevin ji derve, teyrok me rezîl neke û heta Xwedê Tealê mezin vê belayê ser me de bike. Xwedê defe bike. Çunku Xwedê di Qur'ana Kerîm de dibêje, Fe inne me'el usrî yusra. Muheqqeq, muheqqeq. Pê tengê fere ye. Hema li pê fere ye. Ha, demek kî bila îmana me vê hebe, piştî vê tengê ne gelek fereyê ku li pê. Xwedê wê vê êşê rake, wê vê elemê rake, wê vê siqintiyê rake. Xwedê wê dîsa wê rehmê li vî miletî bike. Dîsa jî dike, niho jî dike. Hema gerek em piçki dersê ji vê musîbeta ha bigirin. Heger em negirin, xezeb in neûzûbîllah. Xwedê rehma xwe li me hemiya bike. Xwedê gunehê me jî efo bike. Xwedê me rastî wê bîne ya Xweda û Pêxember hecê dikin. Xwedê Tealê mezin wê bike ya bi xêr. Xwedê vê êş û bela û derdê ser me hemiya defe bike. Subhana Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel Murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.